کۆمبوونا ژنان ئا زەنوبیایە باژارێ رەقایê îro pêşengeheke pirtûkan a rêber Abdullah Öcalan vekir. Pêşengeh bi boneya Roja Cîhanî ya pirtûkên rêber Apo dibin dirûşma fikrên ku bendan derbas dikin hûn nikarin bixin zindanê li hola kombûnê ya li bajêr li dar ket. Bi dehan saziyên sivîl, leşkerî, partiyên siyasî û xelkên bajêr beşdarî pêşengehê bûn. Merasîma vekirinê bi deqeyekê rêzgirtin dest pê kir. Herwiha hate diyarkirin ku demdema azadiya fîzîkî ya rêber Apo ye û dê jin li tevahî cîhanê tekoşîna xwe geştir bike. Pêşengeha pirtûkan a rêber Abdullah Öcalan bê pêşandana tabloyên ku gotinên rêber Apo li ser hatibû nivîsandin bidawî bû. îro bi boneya Roja Cîhanî pirtûkên rêber Abdullah Öcalan em wekî kombûna jinan a Zenûbya me pêşengeheke pirtûkan a rêber Apo vekirî. Armanca me ji pêşengehê belavkirina fikir û ramanên rêber Apo bû. Me hemû saziyên sivîl, leşkerî, partiyên siyasî û xelkên bajêr vexwend da ku pirtûk û ramanên rêber Apo bixwînin û di jiyana xwe de pêk bînin. Bi fikir û felsefeya rêber Apo em dikarin tevahî dozên mirovî çareser bikin. كتب هي كتب القائد عبد الله أوجلان بشكل كامل.